ketim tirqa mer çakûç û karkeran şefaqê heşt êvarê şeş xebat ji bo jiyanek aram aramî û nan hemû dengên hesin ji bo pariyek nan mal û ba belê rast e parîk nan zarok piçûk hêvî mezin in bawer nekin lê ez ketim bêdeng bin ketin jî ji bo parîk nan na keko jiyan hêvî û aramî baş bifikirin ez ê bixebitim ne 14 qat 4 8 14 sal ji bo parîk nan keko ewrên leş belav nabin nexeme keko nexeme dayên dayîkan min diparêzin min baş bifikirin ez neketim tenê ez ketim awerên destê min bêbextî li min nakin lê mixabin tenê ez ketim ez ronîka çavên dayîka xwe qeder çiqas bi teniya reşnivîs be jî ez nexizanim ez karker dixebitim ez ê bixebitim jî destên min jiyan diafirînin ji bo mal û tara min bawer nekin lê ez ketim ez berîka bavê xwe da sevir di singê diya xwe de zêr ji bo zarok hevjîna xwe jîrim bila hêviyên we neşkin lê ez ketim qîrînî û hawar qedexe û xewa min pir giran e bêdeng bin ji bo parîk nan ketim ji bo parîk nan tenê ji bo nan ketim cotkarî karkerî karês bê minnet û bêrûmet dixebitim bila dayîka min sehneke ketim bila hevjîna min sehneke ku xwîna min dilop ji laşê min herikî bawer nekin lê ez ketim ax jiyan ax ez ê çawa 14 qat herim jêr zarokên min hên biçûk in pêsîr bi pêsîr şîr dimêjin jiyanê ji xwîna min mêt bêdeng bin ketim çavên min vekirî û saet 14 boriyê de qadam 14 de ketim nan û rûmet